Lele Xudya ezek dare mamak dare şona devr mere Evara biketi bava sesin bu mere zer yesmere espera biketi bava serkili lave kemere من و کاک فاخیر هەنارەیی و کاک حاجی ڕێبوار هەنارەیی و کاک مەسعود ئەرگوشی لە شاری هەولێر بەڵاو منتیقەی بەڵەو ناوچەی جۆلەمێرگ هاتین. بەڕاستی جیەکی گەلێکی خۆشە ئەم کەیف خۆش بووین هاتنێ بۆ ئێرە ئیشەڵا ئەو براتیە دێ بەردەوام بیت زۆر زۆر سوپاس. لێلێ Geliyê Orşê nav mintiqa bajarê Culemêrgê û navçeya Geverê ye. Diyar e me deger cemaetek bi rê ketîn da Hewlêrê hatîn li Bakurî Kurdistan çûyne Gewerê û li Gewerê ji hatîne Şemzînanê şew li Gewerê mayne û ewro keş hatîn لۆ شوێنێکی سیاحی زۆر خۆش زۆر سوپاسی دەکەین کە ئازیەتی زۆری لەگەرمان خوارد دیارە هەموو شتەکی لۆمان تەرتیب کردێ و نانی نۆڕۆ لە جێیەکی سیاحی و خۆش و ئاوەکی زۆر خۆش و شوێنێکی زۆر خۆش و زۆر ڕاقی من گەریان خۆشە ئەرێ وەڵا حەز دەکەین لە گەریانی زۆر خۆشە زۆریش سوپاست دەکەین ئەرێ وەڵا گەریان خۆشە و عەزمان لێیە ئەو شوێنانەی نەماندیتیە بیا بینین زۆر شوێنی خۆشیشمان دیت ئەرێ ئەرێ هەولێر گەلەکی گەرمە و ئێرکوانەش گەلەکی خۆشە و گەلەکی فێنکە بەڕاستی شوێنێکی دلگیرە شوێنێکی خۆشە ئەرێ ئەرێ ئەو شەلالە بەڕاستی جێیەکی دلگیرە بەڕاستی شوێنێکی زۆر خۆشە زۆر خۆشە زۆر فێنکە لە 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 مانگی هەشت و لە دووی هەشت ئەو شوێنە فێنکە وا بە ئاسانی دەست ناکەوی بەڕاستی شوێنێکی دلگیرە ئەرێ وەڵا کوردستان بەهەشتە شوێنێکی دلگیرە و شەلالێکی زۆر خۆش ئاوەکی زۆر جوان ئەرێ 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 شوێنێکی خۆشە. بەڕاستی شوێنێکی خۆشە کاک سەلام. شوێنێکی خۆش و شوێنێکی دلگیر شوێنێکی فێنک و زۆر خۆش ئەرێ. Cemal Ehmed Beg Cemkê Babîlê Çeçeme çemez qurbana Cemkê ji Babîlê Zerî gundê Mel Ehmed Beg Meşyan Erbîlê Zerî gundê mez qurbana Meşyan Erbîlê Çeçeme çemel Ehmed Beg Cemkê Geverê Çeçeme çemez qurbana Cemkê Geverê Zerî gundê Mel Ehmed Beg Meşyan Dihokê Zerî gundê mez qurbana Meşyan Dihokê. Ez Ronîda û ez hatime bajarê xwe Geverê. Ev e jî çemê Orişe ye, çemê Zozanên me ne û Gevera me ya rengîn e. Tu jî bi xêr hatî ser çava. Gelî temaşewanan hûn bejnê dibînin. Maşallah aliyekê çiyayê Cilo, geliyê Orişê, warêt Orişê, awa Kewyan ew şînkatiye, aliyekê jî ew kiska bedew, delal, ciwan, maşallah ez lalê wekû kurtik mayî me. Îca ew e çawan bûye, çima wê derê xêr bî hûn qatî qilî be an hemûn keyf bo keyf hatine? Wala em bo ji keyf hatine. Me got em bên bajarê xwe bibînin û em piçek dengê xwe bibin sine çiya û çema û zozana. Gelê temaşanan rastî bo me jî surprîzek gelek girîng, gelek xweş çêbû û wextê hûn dizanin bernama Rêbar Çolûçiya digeriyit, gund be gund digeriyit. Îro jî em hatîmne çemê Orşê rastî bo me jî pîçekî xerîbî hat. Aliyekê tembûrwan aliyekê jî kiskey fîstankiras ve rûniştine ser awê dûratiya me jî digot ku ew ne çi dikin û em hatin bere xwe de stranan bêjît. Wê carê jî dibêjît ez stranê xwe bo çolûçiya, bo geliyan, bo waran, bo zozanan. Pekê tu seyk bêjme te. Wê gavê tenê enstrûmanek heye. Aliyê din jî enstrûmane dengê awê ye, kewiyan e. Bo te îlhamek tinî te anê? Erê wala gelek xweş tinî. Çunku tu zanî û miro mirowa dûr kevît gelek xweş e. Û dengê min dengê çemî ye û sazê min ber min e û zozan hemû gel min e, çiya gel min e, dinya hemû gel min e. Çawan te dî ew çiyane çawan in? Gelek xweş in, gelek bedew in. Ez gelek bi keyfxweş im. Pekî Ronî da. Belê. Tu wê gavê kî derê yanî stranan bêjî Geverê an Îstanbulê kî derê? Ez Îstanbulê dibêjim. Îstanbulê. Belê. Çawan çît, çawan derbas bû? Wala gelek baş çît, gelek xweş e. Pekî tu çû tu çû Kurdistanê, Herêma Kurdistanê jî? Iraqê. Nexê. Erê erê Iraq yanî Hewlêrê. Erê Kurdistan e ew der. Nexê. Min gelek hez kir ez biçim û pasaporta min jî heye wala. Û gelek ka jî got were bajarê Iraqê vê rê jî strana bêje û bes ez Îstanbulê gelek gelek yoxun im. Ez ber hindê qet negihiştim ez biçim û ez bawer im ez meha ber me biçim. Tu hez dike wê derê jî konserekê bide. Erê wala ez gelek hez dikim. Bo Hewlêrê, Duhokê. Kurdistana xwe jî, Kurdistana rengîn û însanê wê xweşik ez gelek hez dikim dengê xwe ji wa bipirsim. Ka rêzê de tê bo me çi bêjî bo temaşwanan bo Hewlêrê, Duhokê, Zaxo, Silêmaniyê, Akê, Amîdiyê, Diyana, Şêladizê. Ew strana min jî bo gelê Kurd hemûya bi biçît û bo Iraqê jî biçît Kurdistana me ya dewlemend. Kîşkê dibêje. Hewlêr lorîka dayikan, Hewlêr qerîna zarokan, Hewlêr kelê çavên bokan, Hewlêr bi xwîna şehîdan, Te navê xwe kir berxwedan. Gelê temaşewanan devera Geverê çiyayê Ciloyê her çar aliyê wê cihê geştê ne, cihê keyfê ne, cihê xweşiyê ne. Wextê hûn dibînin kaniya bin çiya derkewîte, malbatek hatine wê derê û geştê. Vê gavê her çar aliyê wan aw e. Ew dere geliyê Oremarî ye. Maşallah keyfa ez cih e. Erê wellahî baş e şikir elhamdulillah û sena xêr hatine ser çi û ser ser. Hestê ka ev malbata kî ye û çi kesek in? Ew malbatek ya Dilezî ye yek jî ya Kertênîsî ye. Hatine lê geştê. Mêyanê me hebûn hindek Qonyoyê hatine. Keçika me me ji mêyan kiribû em hatine Oremare. Ser û wê. Ew cihê wiha ku biheştê we çawan peyda kiriye? Gelek zindiye, gelek xweş e. Belê piçekî masî heye. Em hez dikin her kesek wextî lê herûn te xwe rê ew ê çopa xwe gel xwe de hilgirît bibet biçît poyê te çopê nehêl te wan derane. Yanî wê doxoyê gere mirov pîs neketin. Çunkî mirov cihê wiha dest nakewîtin. Heke ew kaniyane cihê dîtir bin, belkû mirov daxwazayê mirov bî mirov bişte seda. Belê çûyî Kurdistanê ne ger her kese ber xwe de lê şiyar bîtin. Gelî temaşanan ez jî hema mêwanê her derekê me. Kî derê çi sifra hate pêşiya me ez silayek lê dikem weko gotin çerim bixwe. Îca em gel wê malbatê maşallah tiştê zor xweş çêkirîne. Keçekê bimeş bimeş Xulama van çavê reş Delalê bimeş bimeş Heyrana vê kenê xweş Ramûsanekê bide min ez ê bêjim saet xweş Ramûsanekê bide min ez ê bêjim saet xweş. Bes ez ewro hatime bajarê xwe li Geverê. Ez hatime geliyê Orişe û nav bêrîvanan. Ez gelek dilxweş bûm û bo mêvandariya wan, bo qedr û qîmeta wan gelek spas. Gelê me yê Geverê hemû bo mêvandariyan ku ev raza ji kesek bêt bo mêvandariyan ez gel Geveriya kesê nabînim. Keçekê bimeş bimeş qurbana van çavê reş Delalê bimeş bimeş qurbana vê kenê xweş Ramûsanekê bide min wez ê bêjim saet xweş Ramûsanekê bide min ez ê bêjim saet xweş. Em qadyan ne. Ez Husnî Onat im. Ev gelî Urşê ye. Ev pezên me ne, bêyên me ne. Em tên lê bêran. Zozanên me ne. Em lê ne heta payîzê sê çar meha em lê hermînin. Çawa ne pezdarî çawa ne? Xwedê pezdarî gelek îza. Em pê zehf zehmetê dikêşin. Şivan dest nakevin, bêyî çinînin. Bê manê bayanên me gelek zayê dikêşin. Em yanî peyşene belê mecbûrin çi gelera me çune çinîne, şol çinîne. Em mecbûr em paz xwe da nekin em xwe da nabin. Hey momê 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 hey moma dayê hey momê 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 can cana dayê hey momê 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 hey moma dayê hey momê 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 can cana dayê em ê momê deyneşî hey moma dayê em ê momê deyneşî sebra dinyayê. Peki dîsa weko berê pazdarî çêbûye yanî milet pazê xwe dan dike? Pazdarî niha qadiya belke 10,000 paz tê de bit. Min şexsê xwe 200 300 paz hûrgirê heyî. Ema îca pispor çin in gencên heş şûl nakin ma piya me xwedî em yê diyarşî pê bijikîn em em bo gerdê teken yan destekekî devlet nedete me heqekî nede şona em jî teken bila em jî şina mal deydim xweda teala rast nivîsî peyda nakin şon. Şon peyda nabin şon em heftê milyar denê me hêd nûwêd em bo şeş mehan 50 60 kara denê nûwên sedan ê peyda bi şonete nema genç çine cihê jor lê îş nema pafqa çinin şon nema heme çine jor. Gula delal mi ga dilê mi kanî kana deştê Hawa xwedê mi ga dengê wê kaniyê lo çendî xweş tê Te û xwedê we kaniyê nasin guzê me min kê mi daye Çene saxê ber mirinê Ewa xwe êro beste xwe. Ha tu tiştê xemgîn bêjî xêr bî te. A em ehlî îyonî ne, em lê xemgîn in. Ba mû dûy milatî xwe bikey mû he xemgîn e. Çiqan e mû bişte welata êtî şolê. Belê ca mû wi welat bişte welata dî mû xeyb e. Yanî em dîjin xeyb, ûn jî dîjin ûn jî hebîno me dîjin xeyb. A ca mû fî xeyb ê ca he dilê û kul e do. Heyo. Dilê te bû kul e mesela. Dilê me dilê me bû hindî kul e. Oliyekî piçûkî me mone. Oliyekî eyolî me mualî jin û zor û milet û em nodonînin. Hovî deyî do dilê me hebû zor yo kul e, hem bû molî kul e, hem bû milet kul e. Bila qaskê bibe bilindoyî. Wela cewaba xê min re hato Go wela layê te welatê xerîbiya Li we dizewirî Dengî min ketiye Şehê hindî gotî temam dikene qûreqûr Hovî dê di dengî min ketiye. Guhek tê te ve? Eylo guhê gela tî te me. Yek du rojo beyn he jî guhê koye kelo li me xoye. Îca guhê hin tî te me em hin dikene qûreqûr dengî min ketiye. Ey felekê ka bibêje emir ku da çû. Ew jî weke wînek direw hiştin rewya çû. Da zarok bû mîro kalim ew dem ku da çû. Pir xayîn bû ez xapandim xatir nexwest çû. Pir xayîn bû ez xapandim xatir nexwest çû. Da zarok bû mîro kalim ew dem ku da çû. Pir xayîn bû ez xapandim xatir nexwest çû. Pir xayîn bû ez xapandim xatir nexwest çû. Belê îro mêwanê me Herêma Kurdistanê Hewlêrê hatîne. Ser rêya me ev xweşiyê me dîtine em rawestan mesela xweşiyek ev xweşiye xweşiya pişta çiyayê Cîlo ew awşara sûlawa wê derê em vê derê rawestan ez Salih Kekê Salih Me mêwanê xwe me got em cihek wiha xoş em têştekî geliyê bixwin. Têştek yanî têşta gewerê. Ez bawer im çop te xoşiyan, çop te keyfa wan. Bi rastî bi rastî yanî şwênekî xoş e û şwênekî dilgîr e. Bi rastî me em weziyet de we çêştekeş xoştirîn çêşte bi rastî. Gelek spas bo cenabê te. Gelek spas bo kak Saleh. Ema hînayne êre teb'an êre şwêneke yekem car em dêne êre. Çawan ew geryene çawan ew çiyan e? Wellahî bi rastî şwênekî zor xoş e. Yanî siruştekî zor zor ciwan e. Ditwanim bilêm take şwêneke ke bew ciwanî em nibîbînim. Gelek temaşanan rastî ew zewke Çi deran çinî ne? Mirov peyê xwe kete nav kaniyek ohohoho çend tazî ye. Nav kaniyê de sifreyê we he ez bêjim yekemîn me dît temaşe dikem. A nanê xwe bixwe a xwe hemen kaniya çi ya kaniya Mêvanê me got em ê çina sebehê. Ê. Em ê cihê hatî lîste sebehê. Na wala. Gola Wanê. Gelî temaşan ew be tanişta me awa şîn e. Hanê bêjît te kê dît kê nedît awa şîn. A ew çeme ye lêre de çî derbas Kurdistanê tibî başûrê nabenda Dêrelokê şêla dizê derkewîte. Ez kevim kewa ber rojalê lê kewa min lê lê kewa min Ez kevim kewa ber roja belê ka xewa min xiyala min. He çiya edî bawerî ne mesela rehet bûne tena bûne. Şükür te behsî çiya kir elhamdullah em gele teşekurî bo her di rexwat ker jî bo Pkk jî bo Tirkan jî barişe law çêbû pê hatin ya Rebî her wezaca şükür em gele memnûn ne em tu hiç ne tirsa me ma ne çi çi sıkıntı me nemayne em serbest in şanî me serbest e bêya me serbest e rênbey me serbest e em hemû çiya serbest gerîn şükür elhamdulillah erê walahi em lê da memnûn her weza şükür em bo barişê gele teşekkür etken ew bî sebebî işe. Can peyda bibî tu. Wê hêşta gelatê xwedan ken. Tabii hindeka gücüyan gelatê xwedan ken hindeka îmkaniyet wan hene, hindeka jî îmkaniyet wan çûnin. Misal hindek ya kirin, ya jî biha ne, yên biha e, ceh biha e. Exlebet kirin gundê me. Gundê me hem saseh mal, heme deh mal nîne hekeyê heme debarê dikirin. Yan bêjin devlet piçekî haykariya me bike. Eyb Xwedê desteka pez dewlet Xwedê destekî devlet nedete me Xwedê de ev şole xilas bîtin yanî dê qirîze bo bo me çiftçiyan dê qirîze zor çêbit tabî qirîza çiftçiya ga çêbî bo Tirkî çêdibitin. Heyle dinê me goçiya bilindes te nabînim te nabînim. Keçke dinê me gogoy sor bûne nahewînim nahewînim. Wezê sewa çavê te yo reş û belek tu cara dila naqetînim naqetînim naqetînim. Wezê sewa çavê te yo reş û belek tu cara dila nahewînim nahewînim nahewînim.